Em hêvî ne hûn baş bin. Ez mamoste Ciwan im. Em ê îro waneyeke nû bibin. Me mijara borî em ê bîr bînin ji xwe re. Bi mijara borî me hêzên hejmarên pozîtîv û yên negatîv birin û hêza sifremîn jî me got yeksanî çi ye. Îro em ê hêzên hejmareke taybet bibin, hejmara deh. Îro waneya me hêzên hejmara. Ev hejmareke lîstikvanên zana û afirîner li xwe dikin. Hêzên hejmara deh mînak li cem me deh hêz yek çiqas e? Deh. Li gor taybetmendiyên hêzan deh hêz yek yeksanî deha ye. Deh hêz du yeksanî mêvekin weke hêzê gom nas dikin deh hevdanî deh yeksanî sed. Deh hêz çar yeksanî deh hevdanî deh çar caran dûbarekirina hevdana deha xwe re yeksanî deh hevdanî deha sed hevdanî deha hezar hevdanî deha 10,000. 10,000. Li vê derê em dikarin werin vêca pênase bikin. Hêzên hejmara dehî pênaseya wê. Li vê derê tişta taybet tê de çi ye? Rewşeke ji hêzên hejmarên rêjeyî, mana deh jî hejmareke rêjeyî ye, têne nivîsandin weke deh hêz in. Ji xwe in me mercê wê nas kiriye, divê hejmareke tam bê. Pozîtîv bê, negatîv bê, sifir jî bê xemnakê kar tê. Ji xwe me got deh jî hejmareke rêjeyî ye mana helbet taybetmendiyê ku li ser hejmarên rêjeyî ê pozîtîv û ê negatîv pêk tên, ew taybetmendî heman taybetmendî li ser hejmara deha jî û hêzê wê pêk tê. Ew taybetmendî pêk tên hemû jî li ser hêzên hejmara dehî. Taybetiyên hêzên deha. Hêzên hejmara deh taybetmendiyê wê ê ku me re derbas bûn di hejmarê rêjeyî de yê pozîtîv û yê negatîv ew taybetmendî hemû jî li hêza deha jî pêk tên. Ka em mînak na li ser wanê bibin. Li cem me hebê deh bi hêz sê hevdanî deh bi hêz di do yeksanî. Ev taybetmendî em nas dikin çi ye? Heman bingeh in. Ji bo hevdana heman bingeha em ê wê bingehê bibin û hêza çikina ji wan komî hevdû kin. Sê komî dua pênc tê komkirin. Mînak kedî li cem me hebê deh hêz sê belavî deh hêz negatîv di do yeksanî çi ye? Ev jî du parvekirina du hêzaya ê dihîna heman bingehin. Em ê çawa bikin? Em ê wê bingehê weke wê bibin û hêz çilo dibin têna derxistin. Sê kêmkirin negatîv di do wê bê pozîtîv di do wê kom bibe bi hevdû re dîsa nihakê sê komî dua pênc ew jî deh hêz pênc e. Mînak kedî jî li cem me hebê deh hêz sê û ew jî bi hêz negatîv di do yeksanî çi. Li vê derê jî em dikarin taybetmendiyekê pêk bênin, ev nakê ji kîjanê ye? Ji taybetmendiya hêza hêzê ye. Ew taybetmendî li serê pêk tê hêza hêzê. Naxwe em ê çikin? Wê bingehê dîsa bibin û sê sergeh wê êna hevdan. Sê hevdanî dua yeksanî. Deh bi hêz çiqas e? Sê hevdanî negatîv du negatîv şeş e. Hêzeke negatîv e ev na jî yeksanî çi ye? Hêzeke negatîv e mana tu tê vajîkirin yek belavî deh hêz çiqas e? Wê hêza wê bibe pozîtîv. Deh hêz pozîtîv şeş. Me got em di hêzê negatîv de em wa bibine paran wê bibine pozîtîv. Em ji paran bibine par dîsa jî wê êna guhertin. Ka em ê deh hêz şeş jî vekin û hinekî li serê biştanin. Yek li ser 10 hêz 6 li vê derê weke niha kê me nas kir 10 bi xwe re tê hevdan ev 10 hêz yeka yek û sifrek li cemê. Li vê derê 10 hêz çara vekirina wê yek û çar sifir li cemê. Xuyayiye ne naxwe 10 hêza wê çiqas e bê bi qasî hêzê em sifra li cem yekê zêde dikin. Li vê derê cih de em dikarin raste rast vekin çend sifir şeş. 30 milyon. Li vir li cem me yek li ser yan parveyî milyonî yek ji milyonî ye. Santîm em nas dikin santîm ne talwê. Ha yanî teqrîben bi vê dirêjahiyê ye hûn dibînin. Li vê derê ev yek ji milyonî ev santîmeke santîmetreke em ê vê santîmê parçekin milyon parçê weke hev. Milyon parçê weke hev û mê rajneyekî ji wana ha ew yek ji milyonî ye weke vî nirxî ye. Li vê derê me parçe kir milyon parçe û me raşteyekî ji wana ew parçek ji milyonî santîmetre. Evna gelekî ji me re girîng e nihakê di vê mijara bê de. Nivîsîna hejmarên gelekî mezin yan gelekî biçûk. Nivîsîna hejmarên gelekî mezin yan biçûk. Hejmarên gelekî mezin weke çi hene? Dibe eşkêla pergala rokê yeksanî 118,000 milyar kîlometr. 118,000 milyar kîlometr. Em ê nivîsênin ev 118 ev 3000 û ev sê milyon û ev sê milyar kîlometr. Ev dirêjahiya eşkêla pergala rokê. Nîv eşkêl jî ne nîv eşkêl, eşkêla atoma zîvê ne zîvê ev xeleka zîvê ye. Atoma zîvê eşkêla wê dibê em ê wê jî binivîsênin û em ê li serê biştexilin. Dibê sifir bêhnok sê sifir û siyedî û siyedî û 280 288 mitr. Ev eşkêla atoma zîvê ye. Sifir bêhnok neh sifir li cem me û 288 li peywanî. Ev hejmar tê ev 288 bi rengê bêhnokê weke vênakê ev jî em dikarin binivîsênin yeksanî em ê yeka xwe nivîsênin yek û mê bêhnok li vir a em ê vêca ênin hejmara tam tenê parçê dehî nînin li cem me sifir in bêhnok li vir e destpêkê de ye em ê vegerênin nerxekê biçûk in qasî sifira em ê biçûk in nerxekê hate vir ev nerxeke dî ev dido ev sê ev çar ev pênc ev şeş û bêhnok û ev sifira li çepê jî weke zimanê erebî dibêjin sifir eşmal. Li vê derê ev sifir bêhnok pênc sifir yek ev yek ji milyonî ye. Li vê derê ev 288 sê şeş neh 12 trilyon. 288 parçe ji trilyon parçeyî mitr ev eşkêla atoma zîvê ye. Ev hejmarê ku em vî qasî li ser wanê diştexilin wilo mezin û halo biçûk yanî bi çava nayêne xuyakirin evê biçûk awayekî zanistî heye ji vî ji nivîsandina wara. Awayê zanistî jî yan em dibêjinê de yan bi alîkariya hêzên hejmara dehî. Ev nivîsîna zanistî çawa tê nivîsandin? Nivîsîna zanistî. Awayê wê çi ye? Li cem me A ji me re divê hejmareke rêjeyî ye hevdanî û hêzên dehî. Hêza hejmara deh. Li gorî ku A mercê hejma hêzên hejmara dehî em nas dikin in hejmareke tam bê bi me re û ê li vê derê ev ê hejmareke rêjeyî bê. Ji deha ji deha biçûktir bê, ji deha biçûktir bê û heta bi yekê jî pêk tê. Heta bi yekê jî pêk tê. Negatîv bê yan pozîtîv jî xem nîna lê bê hêma em tenê nirxê wê dixwazin bê hêma di navbera yekê û deha de tevlû yekê ji bo wilo em ê nirxê mutleq dinê de ji bo ê negatîv jî bi me re pêk werin nirxê wan di navbera yekê û deha de bê. Mîna. Li cem me hebe. Li cem me hebe 62 milyon. Em ê çawa awayê zanistî binivîsênin yan bi awayê kurd bi alîkariya hejmarê dehî. Destpêkê çi ji me re divê? A ji me re divê. Ey ji me re divê. Nerxê wê di navbera yekê û deha de ye. Li vê derê hejmara destpêkê şeş e. Şeş di navbera yekê û deha de ye. Em ê xwe gihênina cemê. Rêjeyî bera bêhnok jî hebe. Bêhnok me got di destpêkê de ye. Li vê derê di destpêkê de ye. Em ê awayê wê guherînin lê divê em nirxê wê biparêzin. Divê nirxê wê bimînê weke xwe. Em tiştkî ne lê zêde kin û ne lê kêm kin weke xwe bê. Em ê bêhnokê ên nebviyalî de çend nirx a? Mê ên nebviyalî de ev nirxek, ev di do, li vir e di destpêkê de bêhnok, li vir di do, sê, çar, pênc, şeş, heft. Em ê heft nirxa ênine ber bi çapê ve. Me tu em ê gihine vir. Şeş, Bêhnok di du. Ji bo ku em nirxê wê biparêzin heta em vê hejmarê vegerên awayê wê em biguherînin divê em belavî deh hêz çend bikin ji bo ku em şeş heft nirxa xemnakê heft nirxa bêne çapê de divê em belavî deh hêz şeş bikin. Li vê derê ev şeş di du û hejmara me şeş sifir. Parveyî di hêz çiqas e? Şeş sifir yanî şeş nerx ji me re dibin. Heft nerx ji me re dibin bibihûrênin xem nake. Heft ji me re dibin. Me parveyî di hêz heft kir. Me got ji xwe divê em nerxê wê jî biparêzin. Em ê hevdanî çi jî kin? Deh hêz heft. Halo, nirxê wê me parastiya lê tenê vêca em ê parvekirinê ji bo ku em vegerina awayê dehî da em a bênin. Em a bi dest bixin. Li vê derê yeksanî me got em ê deh nirxa bêhnokê ên nebviyalî de wê li cem me bibê şeş bêhnok di do. Temam a peyde bû û ya dî ji xwe maya li vê derê ev me parvekirin a peyde bû. Bi wê parvekirinê heta a peyde bû hevdanî deh hêz heft. Nerx mezin bû li vê derê nerx mezin bû me awayê wê biçûk kir me hevdanî hêzeke pozîtîv kir. Deh hêz heft me çend nerxa awayê wê biçûk kir me ji bedêla we ve jî ji bo ku em biparêzin nerxê wê bimînê weke xwe me hevdanî deh hêz heft kir ka em mînak kedî li serê pêk bênin. 118 milyar yan dibê belyon kîlometr ka em ê wênakê vegerênina awayê zanistî biriyeke rasterast. Li vê derê mînaka me ya dî em ê wê hejmara xwe ya 118 milyar ev milyon û ev jî milyar kîlometr Kîlometr em vegerênina awayê zanistî, nivîsîna zanistî binivîsênin vê hejmarê. Li vê derê awayê wê çi ye? Mezin a, nerxê wê mezin a, em ê bes awayê wê guherînin, mê a peyde kirin. Me got a ji heta bi yekê jî çêdibe û yek bêhnok jî ji xwe çêdibe. Yek bêhnok 18. Divê vegerê ne? Divê bêhnok vegerê vê derê. Li vê derê hejmar hemû rêjeyî ya, bêhnok li vir e di destpêkê de ya. Nirxek di do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh. Nirxa wê ê vê derê yazdeh nirxa me awayê wê biçûk kir. Naxwe ji bo ku em nirxê wê lê vegerînin em ê hevdanî deh hêz çiqase bikin? Şeş, neh û di do 11. Hêz yazdehên pozîtîf. Hêz 11 me hevdanî. Deh hêz 11 kir. Ya dî ji bo nerxê biçûk ka em ê li vê derê eşkêla atoma zîvê vegerênna wê jî em ê vegerênna awayê zanistî li vê derê li cem me sifir bêhnok sê sifir şeş sifir weka li cem me ya û neh sifir êdî 288 metir li vê derê jî weka xwe kîlometir. Ka em vegerênin yeksanî. Em ê vegerênin. Divê li vir em awayê wê mezin bikin. Em awayê wê mezin bikin. Naxwe divê em hevdanî em nirxê wê dîsa wî awayî belavî hêzê belavî hêzê dehî bikin. Yanî ji me re divê hêzeke negatîv. Hêzeke negatîv ji me re divê. Çenda em ê awayê wê mezin bikin ji bo nirxê wê bînê weke xwe, em ê hevdanî hêzeke negatîv bikin. Ev di do, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. Heta bi di duwa li vir deh piştî hejmara pêşî wê çi peyde bê? Wê a peyde bê. Di do bêhnok û hejmarê dî ê hene em ê binivîsênin. 88 hevdanî deh hêz çiqas e me got deh ne lê çi me nirxê wê me awayê wê mezin kiriye û ji bo nirxê wê newê guhertin divê hêz çi bê negatîv deh bê ev awayê zanistî ye ev jî bi mitr. Em dikarin nêzîk bikin jî hejmarê xwe nêzîk bikin bi hejmar ke tenê piştî bêhnokê bibin. Yanî teqrîben nêzîkî yek bêhnok yekê ye. Hevdanî û weke xwe mê hejmarê nivîsênin deh hêz 11 ev kîlo mitir û li vir jî em dikarin nêzîk bikin di do bêhnok heşt hevdanî deh hêz negatîv deh ev Mitir eşkêla atoma zîvê ye bi awayê zanistî. Hîndarî rûpela 25 heye li cem me karê malê ji bo we rahênana bibûrên rahênana 25 rûpela 25 karê malê ye bi we re hesana em ê niha ên hîndariyê çareser bikin. Em bên hîndariya xwe çare bikin. Me hinek hilbijartina ji xwe re em çare bikin û hinek me hilbijartina ji bo we jî hûn çare bikin. Em dest pê kin ya yekê divê bi awayê herî sade van hêzan çêkin. Bi awayê herî sade bibînin yan vekin wanê. Negatîv sê li ser çara hemû bi hêz sê yeksanî em sade bikin. Hêz kita ango negatîv wê bimînê û sê hêz digerihê li par û li paran jî sergeh digerê li par û paran sê hêz sê li ser çar jî hêz sê. Yeksanîn hakê encam me got negatîv e bingeh ji ber got negatîv e û hêz kita li vê derê sê hêz sê nihakê. Sê hevdanî siya neh hevdanî siya 27 li vê derê di paran de çar hêz sê çar hevdanî çara 16 hevdanî çara 64 ev encama wê ye. Li vê derê li cem me negatîv di do bi sergeh negatîv çar yeksanî hêz sergeh negatîv e em ê çikine jê vajiya wê bibin û hêzê vegerênina pozîtîv weke hesanî yeksanî. Yek li ser negatîv di do ji xwe hêz bingeh negatîv e û sergeha wê cot e wê vegerihê pozîtîv di do hevdanî duwa çar hevdanî duwa heşt hevdanî duwa cara çara û talî 16 meha tu encama wê yek li ser 16 ya vênê jî divê sade bikin yeksanî Li cem me heye hejmareke guhera bî ne diyar e bê ew hejmar niha kê li gel me çi ye, divê çi bê mercek li serê heye ev hejmara ne diyar gerek e ne sifir bê. Ji ber ku parvekirin li ser sifir pêk nayê. Vê derê divê nade divê bî ne yeksanî sifir bê niha kê. Hêz sergeh digerê li par û li paran û ê li cem me bibê negatîv. Êy da, hemû da, li ser paran jî da, bî da. Yeksanî. Ev hêza hêzê ye em ê wê jî vekin û sade kin. Do hevdanî duwa weke taybetmendiyê û bingeh negatîve wê vegerihê çi pozîtîv ev êy û do hevdanî duwa çar li ser bî da. Ev sade kiriye. Li vê derê me got divê bî ne sifir bê, em ji bîr nekin ti carî. Li vê derê jî parvekirina du hêza ye bi heman bingehî di do li ser hefta bingeha wê ye û hêz çawa dibin têne derxistin. Pênc kêmkirin sê yeksanî pênc kêmkirin sê çiqas e? Di do. Ev jî yeksanî dua. Damê emê dina dua û damê mê dina hefta. Dama dua ji bo par çar û ji bo paran dama hefta 49. Li dû vê li cem me heye sê x hêz negatîv yek û hemû hêz di du. Hêzê negatîv wateyekê dina me got çi heye paran heye. Niha kê me got paran divê ne sifir bê. Li vê derê jî bes em ê jê re bêjin ser sera û ser çava xem nake mê sade kin lê divê x ev hejmara guher divê ne yeksanî sifir bê. Û ka em bên sade bikin divê x li cem me ne yeksanî sifir bê niha kê yeksanî. Sê x hêz negatîv yek a û ev jî hêza hêzê ye yanî na em ê sergeha hevdanî hevdu bikin. Sê x negatîv yek hevdanî du a bingeh sê x a bo negatîv di du. Ev jî tê guhertin wê bibe çi yeksanî yek em ê vajiya wê bibin li ser sê x Çiqas e hemû ji bedêla negatîv di do, pozîtîv di do û yeksanî, yek, belavî. Sê x hevdane di navbera wa de ne, me got di faktor in, pêkhateyeke bîrkarî ye, dama sî ya neh û dama x, x da. Ya dî, negatîv yek li ser çar a, dam hevdanî heşt li ser 27 a, yeksanî. Dama ji xwe wê vegerê hê pozîtîv, dama yekê li ser dama çara. Hevdanî heşt li ser 27 a. Yeksanî ji vir jî dama yekê yek a. Ev yek li ser dama çara 16 a û hevdanî heşt li ser 27 a daye me. Ez nerînekê li wa meyzênim, heşt û 16, 16 qatê heşta ye ne, naxwe her du parveyî heşta dibin, em ê jê re sade bikin û kurt bikin. Li vê derê parvekirinî heşta û li vê derê jî parvekirinî heşta ji bo ku ev her du hejmar bi hev re kurt bikin. Heşt parvekirinî heşta li vê derê bi yekê ye û 16 parvekirinî heşta li vê derê bi dua ye. Niha kêmê kertê xwe her du avêce kine yek, yek hevdanî yekê bi yekê li ser do hevdanî 27 bi 54 ye. Ev sadekirin û encama wî. Li vê derê em li wan meyzênin ev her du hevdan dihêzin, negatîv do li ser siya û pozîtîv do li ser siya. Ne weke hevdu ne. Em bên weke hev in yan na, ne weke hev in. Lê li vê derê hêz cot e, em dikarin vê jî bikine pozîtîv. Em ê ên bê di do li ser siya ji ber ku hêz cot e, hevdanî di do li ser siya hêz cot e. Yeksanî. Niha kêbûna hevdana heman bingeha. Heman bingeh di do li ser siya. Sergeha wê çiqasa têne komkirin. Heman bingeh di hevdanê de hêz têne komkirin. Şeş encama komkirina çar û dua ye. Li vir jî em bên sade bikin yan encama wê bibînin. Mê şeşa dine dua di do bi hêz sergeha wê şeş û sê sergeha wê jî şeş evna Yeksanî. Di do bi hêz şeş, do hevdanî dua çar. Ev di do çû. Û di care dî çar hevdanî çara, ev 16. Û di care dî 16 hevdanî çara, çiqasa 64 weke niha me got, li ser sê hêz şeş. Sê hevdanî siya, ev bûne di do neh dikê. Careke dî jî duwedî mê zêde kin bûne çar, neh hevdanî niha yanî 81. Û duwedî jî em ê hevdanî niha bikin 81 hevdanî niha 729. Ev vekirina vê hêzê ye. Ya siya em bên dibê ka bi awayê êy hevdanî deh hêz in yanî awayê zanistî ji me dixwazê ka em bên jê re bi awayê zanistî binivîsên in raste rast em ê bên hejmar nirxê wê mezin e naxwe em ê hevdanî hêzeke çawa kin nirxê wê mezin e ji bo bimînê weke xwe em ê hevdanî hêzeke pozîtîv bikin û mê bêhnokê ya li destpêkê li serî sekinî mê ênîne ku. Me ênine ku derê? Yekê di duwa, siya, çara, pênca, şeşa, hefta, heşta. Em ê heşta ênine cem hejmara destpêkê çara ya gojmira a pêk tênî. Ev hate cem çara, çar bêhnok heşt da me. Êdî me çend nerxa viya lî de anî? Heşt nerxa. Vêca em ê hevdanî deh hêz pozîtîf çiqa bikin? Heşt. Ya talî sifir bêhnok ev hejmareke gelkî biçûk e, pênc sifir pêncih û sê yeksanî ji xwe awayê awayê hêzeya hêzê dihî awayê hêzê dihî çi dike ji min re? Nivîsandinê kurt dike hesanî dike û xwendinê jî kurt dike û hesanî dike. Xwendina wê jî ev çar bêhnok heşt hevdanî deh hêz heşt. Ji ber dilez weke dî tevî nerxê wa sifra bixwînim, ez ê halo xwînim. Li vê derê jî em ê peyde bûyîye bêhnok heye, em ê bidine ber bi rastê ve naxwe em ê nerxê wê bikûn gelekî biçûk a hevdanî hêzê negetîv e. Çend cara lê em ê bibine bûyalî de? Yek, di, do, sê, çar, pênc, şeş. Em ê bibine cem hejmara destpêkê pênca, ew sifir bandorê wan nînin, nayêne nivîsandin. Pênc bêhnok, sê. Me çenda bire bor de? Şeşa. Ev şeş wê negetîv bin pozîtîv bin? Wê negetîv bin. Li vê derê pênc bêhnok, sê hevdanî, deh hêz negetîv, şeş Evnakê awayê zanistî ji bo hejmarê ye. Li vê derê waneya me ya îro jî bi dawî dibe. Me hêzên hejmara deha nas kirin û me nivîsandina zanistî jî nas kir li vir û ev waneya me îro bi dawî dibe. Em bi hêvî ne hûn bimîne di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.